Li vê koçkê de ev koçka Şingaliya Hemiçkî ya li kampa Kebertû. Navê min Hisên Îbrahîm Hesen e, eşîra Beşkaya Muxtarê Fuxdê Ecêliya me. Aman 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 بحياته من من البيت يا هفال كامل من يا مسافة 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 مسكرانا مسر خوشا من نازقا ما بدوا من تلقى من كل مفسد لوبا لوبا جاني لا بلا خاطر بلا جوما تخدني يا سير بوزي كلام يردني درمان كي تلقى مجيكا ايش خاب خاب بيجك ايش خالك انت نيش بكر قاطع لا ايش خوينا البندسكو كوهارا هفانا من سفك وشات عجل زوما. Ti cara jî Şingalî pê koçk û dîwan nabe. Çonkî derê jî koçk û dîwana ji xwe re çêdikin û heyata xwe bi rê ve dibin biratî û mirovantî û bi dilekî xweş bê ferq û cudahî. Nêvbera Sinna û Şîa, Kurda û Ereba, Êzdiya û Bisilmana weka berê weka çarçoyê Şingalê dieyîşin li vê derê jî wasî dieyîşin. Ma tu bi çavê xwe dibênî van camêra hemiçkî êk eşîre çoyê Şingalê nemînê heke li vir de neyrûniştî û mala hemiçka ye. Civata hemiçka ye, kampa Kebertû ye. Ahmiçka ye, bê ferq û cidayî. Heçê qesta wê kir mala wî ye. Ez û ka teren malê di mamê me û ka kur mamê di me camêran û ka eşîra min camêran û ka biraderê dora me yanî min dît a fera tişt bê li vê kemê de çêkirin. Weka biratiyek tê de qewî bibe, weka mirovantiyek, min bayek rûnihên, em carka di Şingal bîra me bê, em dîsanekê biratiyê lêk vegerînin, ekev çend salek bûn te dît DAIŞ hat û em çi qîjek dûr kirin, bes bi sayîda Xwedê û van camêrê ke rûniştî em dîsanekê lêk vegerihan û dilê me lêk xweş bû. Gelek kêf xweş bûn û gelek mirtah bû. Elhamdulillah ji Xwedê. Kule dilê min gelek in Kule dilê te jî min re kişiyana Ser vî dilî ji vê rojê Danikî vê rojê ji min re bûye kula bê serî Derdê bê derman jana Zira min re za silê ji wê rojê Danikî vê rojê sêva min ê Ji derdê kofî kela çav beleka Bejin bilinda hevala min seve Ji wê rojê heta vê rojê daîm ez bi kulê dilê xwe dinalim seva min li min, sigrana min li min, hevala min li min. Tu van camê re hemû çikî dibênî, min rûniştîne heme eşaîrê Şingalê ne dikarî bêjî. Misilmanên, Êzdîna, birayê me, tu bêyî eşîrê Mendkana, Tatana, Serhokîna, Mixoziqîna, Qîranîna, em Beşkana, hemû eşîrê Şingayê dibênî mewcûd ne, Babana, Ezoyîna, hemû muşek helin maşallah. Yani koçka a çend çuwayê Şingalê hemiçkî vê kempê de a hemiçka ya çê bike a xwe a wî ya. Hema rûnanî min ê baxçê vê gulmara min ê Her dilê min de bûye gula bê serî derdê bê derma jana zirav lê nêrîne her do çavê belekê bikilin Hevala min li min sigrana min li min ew. Silha ma eba tu zanî çuwayê Şingalê heke qeda û qeder bê ewa tiştekî başqe ye. Qeda û qeder çuwayê Şingalê pêk ve kamil bê ferq û cidayî dikine xêr tiştekî nabin. Heşka dinê heye û niha li vê derê jî heye. Em çav li xelkê nakin heke em çin bêjin ka deftera û ka dirav ev tişt li ba me nîne. Em dikine xêr. Bes ka meselen kuştinaka muteamid bê na ev salfeka weha ye. Aman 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 Dîwana hemiçkî de halê esrê nihanekê kêrnayê mobayl bên îstîmal kirin. Heke mobaylê xwe tu hilgirî tu bi Facebooka de bikevî îden dikarî mala xwe jî rûnihî. Ne mobayl tê de nayê îstîmal kirin. Herêkê derbas bû tê rûnihê tiştekî dît bê, gargarek li bal hebê, çîrokek bê, qisetek bê, serhatiyek bê, pêhatiyek bê. Ji min re we dîm dikine galegal saetekê du em çaya xwe vexwin, qewa xwe vedixwin û em bila bî. Hêzdire çavê xelkê dile nebûne tavekê ji tavê biharê li 24ê meha Nîsanê bavê sibeh hevalê min ol vê dinyayê gelî kûr kûvanî pezarê çayê şingalê temam xwirin miştê min. Ez gelekî nesaxî bêhalî me denê malim ez kelme namalî wê şevilî min genî wê şevê edilî Milî carê va sêvam di hevalkî xwe ve derbas bû. Şingal cihê pêkve jiyanê ya, ê biratiyê ya, mirovatiyê ya. Hemî mikewnat têk de dieyîşin, misilman in, êzdî ne, fileh in. Weka gotî medahib sine ne, şîe ne, qewmiyat, kurd in, ereb in, tirkuman in. Hemî pêkve dieyîşin biratî, îd û erefe, danûstandin, çûn û hatin. Yanî biratî pêk re dieyîşin li çûayê Şingalê. Eva sedî sed e yanî min ji Xwedê dixwazin zû zû nedereng nîşaneke vê koçkê û vê dîwana a beşka û a çend eşîrê çûayê Şingalê em biçkî em vegerînin çûayê Şingalê wê derê sanekê avedan bikin nîşaneke ev û cûh ev camêr bên tê derû hin seqa wê vexwen xêr û şer in danûstandin in sulh in hevaltiya biratiya mirovantiya Tê de tê karîna. Ay axa mirov yanî serbilindiya mirov e yanî vê tiştekî weke axa a mirov nîne axa wetenê zilama niştimanê zilama tişteke te tê de mezin bûyî tiştekî weka wî nîne nayê ji bîrkirin heta dinyayê bes min çi bikin yanî neçarî ye tişkî destê vî xelkê ve nayê yan vê Li warê xwe vegerihin, li niştimanê xwe vegerihin. Gelek divên bes ba vê ca çê ne dest wan ve. Çedîne le şefatanî.